Xwendekareka xwe navê Nisrîn nas kir û evîneka paqij kete neqeba wa de û ew evîn bû dergehê hevjîniyê di neqeba wa de. Anî jî ji xwe re li wê derê û kurikî navîna bêkes destpêkê jê çêbû lê ew kurik jiyan nekir pişte sê zarokî Felek navî bavê Feleka ye ê Nemir Mihemed Şêxo Felek jê çêbû û Brahîm û Brûsk ew jê çêbûn dor heştê û sisêya lêbûrîn jê re hat efû jê re hat ji kê jê re hat ji rejîma Sûrî. Çima nîjana ev serê xwe de gotûbêj dikim ez bê çima wî qazî bi hikûmeta Sûrî ew fişar lê kir tayîn havêja lêbûnê efû jê re derxist. Di wê çaxê de şoreşê Kurdî şikestibûn nebûn. Yanî weke desthilata rejîmê dagirkerê Kurdistanê bêjin va metirsiya vana nema şoreş şikestin. Yanî armanc nema bicê hatin weke bêjê weke bêjê Hemesî xwe bênê ti metirsiya wî nîne. Rabû lêbûnê li derxist, Hemed Şêxo ji Rojhilatê Kurdistanê dîsa hate Sûrî. Wextê hate Sûrî em tev zanin ku ji xwe re strangehek çêkirine. Stodiya, stodiya felek ne? Ya felek çêkir. Û em zanin ku Hemed Şêxo xwe dûr nekir stranê Kurdî yê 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 em bêjin siyasî ne. Yê netewî û bi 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 seda stranî wî hene. Weke me bîstî 20 bekirî wî hene. Dibêje her bekirek çend stran e? Ka heftin, ka dihin, ka çiqas e? Vê 200 ka belkî bêhtir stranî jê hebine. Ê? Ah, yani dibê nizika 200 stranî ne no. Û vê ji xwe stranî evînî jî wî xweş in û piraniya stranê netewî ne jî bêhtir xweş in jî. Ew stranî netewî Belkî hon jî wî nirxî jê digirin. Ez ne hunermend im ku ez ez xweşik hîro şîrove bikim dewranê lê bikin. Lê stranî wî ne di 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 netewê de jî gotinê wa jî mo dikişênin û û li ku awaz jî û nexwazin dengê wî yê stûr jî dihêlê mo dikişê. Bandora yê milet bê milet şiyar dibê. Wextê milet şiyar dibê dagirker tên sedema cihê şiyarkirinê ku dina yê weke Hemed Şêxo ne. Tên yê weke Hemed Şêxo dixin. Çend car dîsa hewalgera rejîma Sûrî dîsa anîne cem xwe, muxaberata tanîn. Tu çima ev stran dibêjî? Tu çima çê Newroz e? Tu çima çê aheng e? Hingê netewî û û lê jî dixistin. Zanin ku carekê di strangeha wî de feqîr û destê wî serî şikandin û strangeh ser de xirajî kir. Na? O tev de bîze me strangehê da. Ah. Yani gelek işkenî her qunaqik qunaqekê hevdu mîna li vê tizbê hevdu temam dikê. Di jiyanekê de vê jiyana Kurd her û tejî bû. Me got stranê wîna netewî bûn û gelek stranî dîtine jî hûn zanin jî. Yekî hunermend ji me re ser axivî ve karî filan ser hala vî rengê heba ez alî dîrokî tenê paya dikim lê em zanin ku yê ku jê re dinivîsandin helbestvanê me yê netewî bûn û dîwanê ku jê tanîn ew dîwan netewî bûn. Dîwanê Sedayê Cegerxwî bûn, Sedayê Tîrêj bûn û sibê berazî ma ev helbestvanê me yê klasîkî kî digihê netewa wa û hestê wa yê netewî. Xwedê nakokî ser wê yekê heye lê Amerê mamost ew strana lê lê gulê ne lê lê gulê camêr dibêje Amerê lalê ya gewrê na ax lê gulê xeyna gewrê keça ah ah.